Hêjayê nanda, her bijî Hindistan. Spas. Ev e berêz bar kere, tewr geriya nehîne. Diyariya ji defalatên bo te. Spas bo te. Hîvî dikem kerem ke. Ewil kî hate desteser Li firokxana Hîsro. Çend belgekê sexteyê divê heyîn. Ömer Zafer. Ez ji wan tawanbarê tindiye gelek daxwazî ser. Ev e çendîn sal e em dîv çûnayî dikin da bigirîn. Ewî London çi dikir? Gizîrteka taybet e li kenarê Rosî. Me ya zanî ew ê li wêrê dawê bikirît. Lê tem pitir ser vî babetê tişyar bîn. Spas. Spas berêz. Dadê. Fêrîn. Bêje dadê. Tu gihiştî? Ez ê paş peywendiyê bi te kem. Hemî tişt baş in? Belê belê, hemî tişt baş in. Te karê xwe pêdivî kiriye? Belê, min gule nebirjikê kiriye ber xwe. Ez ya piştrast im te karê xwe pêdivî nekiriye. Cewabê çendê dizanî? Ez we her duka baş dinyasim. Guhê xwe bidê, cayê diya bêj te. Peywendiyê bi te kem dadê bi xêr biçî. Tu çi bê jor? Serkeftinê bû te dixwazim. Spas. Kohînor ya me ye, Kohînor ya me ye, Kohînor ya me ye. Tu çi bê jor? Tu bi xêr hatî, berêz Nanda. Dîtina te bo min tiştekî seyr e. Viya bo ez pêş te ve rabibûme ve. Belê pa bibore, ez yê xwarinê dixwim, tu bi xwe yê dibînî. Vêca li min bibore. Erê, dê xwî? Ne. Tu bixwe. Dema ku tu digehiye Tîhar, dê pîtza roja sêdaredanê xwe yî. Dê dûmayek xweziya xwe bêjî. Pîtzayeka tijî penîr di bo te înin. Ji xew rabe efser. Ev e ne welatê te ye. Ev vêrê London e. Baş e ka bêje min. Erê çendê tu wekî min wegirtîne hîn şiyayîne ewana bigehîne hindê. Kes ne. Xwe êk jî ne. Ez di duê taxvîn belê parê keftineka diya ketiye karî. Bi vî rengî rêkeftinê hatiye morkirin. Ez divêtin tawanbar ez 72 demjimêre de bête radestkirin bi welatê wî. Çine wadê gehiye beramber dadgeha Hindistanê. Wadê gelek xwe boşkênî û daxwaza dilovaniyê jê key. Û piştî hingê dê çi çê bîtin? Ev e. Bila bo efserî bîtin. Ev e jî bo dadwerî. Ev e jî bo polîs û wezîra. Xelkê te yê mirî tu ji pirsa da efser. Û hemî gendaliye. Ew welatê her kesek kar ketin bo berjewendiyê xwe û wezîrê tewe ew hemî dema et berhevin ji bo firotina wefadariya xwe bi tenê ji bo parey. Lê vêca tu bêje min. Kanê tu yê çawa yî? Tu jî wek we xwe firoşî yan jî wekî giyanewerekê wefadar tenê fermana cih tînî? Tu bi xêr hatî ji bo gorapana Omer Zafarî. Tu dicê biçiye jûr? Ta daxwaziyek heye? Dibîtin parçeka pîzzayê gel penîrekê zêde. Belê patesî xulek nînin. Ji ber ku dê jiyana te bi dimahî kêtin û dê mirî. Ew kesên xizmeta welatê xwe dikin, satên mirina wan ji henasayekê dest pê dikin. Ya diyar e bi destên te gelek kesiyet hatine kuştin. Lê niha baş berê xwe bide çavên min. Tu dibînî çi xemgînî tê de diyar nabît. Û ez ji mirinê jî natirsim. Ez bi tenê şanaziyê dibim. Li nêzîk tu dê mirina xwe bînî. Tendek çavên diyên wek çavê min da. Dê sata mirina te jî dest pê ket. Dema destê xwe li celeb ket çi dibîn? Deh. Neh. Heşt. Dimahîk. Erê dê bo dimahîk car et gel deyka xwe axavî. Çawa nîvêrîn ez ê bijme te bo karekî. Vêrîn, vêrîn, vêrîn eve çi ye çêdibît? Tu yê bi silametî? Vêrîn tu yê bi silametî? Vêrîn, vêrîn! Dê çawa bijêm alîkariya te kirin kurê min? Bêje min çi çêbûye? Alo, alo, ê kê bersiva min bidet? Vêrîn kurê min! Vêrîn gel min bav e kurê min! Bankaç, diyar e tiştekî bi serê Vêrînî hatî. Vêrîn kurê min li gel min biaxive. Vêrîn! Gel min biaxive kurê min hêvî dikim. Vêrîn! Erê te jî gul soznamanî bûye? Min a gulê bûy. Eger hat û te ev rêkeftina me îmza kir, zelamet me li çi cihab selamet nabin. Îmza nabît. Hêşta birîna kevin. Çareser nebûye û hêşta amit pê tivîne. Kohînor. Çi cara em neşên Kohînorî bidizîn? Nebêje çi cara. Min almasa Kohînor divêt û ew kesê bi şête bidizî jî bila hind bîtin. Xelkê wê milyarek heta du milyar e. Erê ma tu bêjî kesek nebîtin bi şêt vî karî biket? Bo min bînin. Dengûbasê fermî radigihînin ku Kuhî Nûrî hatiye dizîn ji Bircê London. Erê ço heve rîdoye? Jimareka mezin a zêrevan li ber Bircê London hey. Me ya bermêşk ev çende rîdet? Jêderên dengûbasa ev çende dupat kir, berê po hewalgiriyê red kir û gotî çi rastî bû ev ê çendê nînin. Piştî hemî dergehên vekolînê hatine vekirin, li dawiyê diyar bû ku bi tenê Kohî Nûr neya diyar e. Vekolîn li ser 500 kamêrên çavdêrê ya têde kirin û bi hêvî ne ev vekolîne encamekî bînît. Mêjûa Kohînorê di bûye deyne diyar Tê kirin. zanîn ku Kohînor ya hatiye aşkera kirin li bajêrkê Tamîl Nadu û piştî hingî ketiye destê çendîn desthilatdarên Dilhî û şiwana Racbûtiya, Mexûliya, Fişariya, Diraniyûna, Şêxiya û li demê Brîtanya Hindistan dagîr kirî, Şahjina Vîktoriya Împeratoriyeta Hindî ragihand. Kohînor ya xweştiviya de Brîtanya û bû egerek ku Brîtanya mezin Biborin bo vê birînê. Heta nûke nehatiye zanîn kanê kê ev çende kiriye û çi aşkera nebûye. Neşin ti bil diyar in û ne çi wê ne. Eve ne karê dizîkereke normal e. Berûva jî dizîkereke profesyonal e. Erê kê we kiriye? Dizîkerê berzekî ye, ew ê ku Kohînor dizî. Ev pisyara giring in bo Erê ew xelkî. kî ye? Kî di diyariyê de bi ser kevît, polîs yan dizîker? Eve tê de hejmartin mezintirîn dizî di vî çerxî de û cîhan hemiyar hîviya wê çendê ku nav çavê di vî dizîkerî bibînin. Erê dê te weş kira kirin. Kê ev diziye kiriye û çawa kiriye? Kî ve berze bûye û dê kengî yê te girtin? Vekolîn hêjta berdewam e. Belê pa çi diyar nebûye. Are you ready to blow? It's a yes or a no. Pull the trigger and go. Harlîn! Oh, tu serê xwe dişoy. Dapîr dê here ji derve dê. Hişe! Hêvî ji te dikem dapîr, here ji derve şerm e. Hişe! Min tu dîtî, demê tu biçik min serê te şiştî min cil û bergê te bedil kirîn. Uff! Dapîr, ne heza mezin bûm ne şerm ji xwe Tu wisa hazir dikey. Ji bîr neke, pişta guhê xwe paqij ke. Dapîr! Guhê xwe bide, min ya zanî êkê elmasa Kohînûr ya dizî. Uff! Ka bê zehmet xewlîkê bi def min dê? Hê dizîkerê elmasî. Geleka bi zehmet e mirov gence tu sed vî zemanî de bînîte. Ayşe Kumar, Dîf Enat, miro da miro biçime beramberî van kesa. Dîtina kesê tu sed geleka bi zehmet e. Ew kesê şîtin elmasa dizît, dê şît dila jî dizît. Ewî xewna min dizî, xewna min. Dapîr, ez hêvî ji te dikem tu ji vê rê derkevî û biçî bo min xewlîkê bînî baş e? Hîn hemî bizanin ka hîn noriya hindiya ye. Eger êk şiya bo me vê bizifirînît, divêt bihête xelatkirin biharatêt ratna. Tinê ev êş hejî wî ye bihête kirin. Xwedê jiyê wî dirêj ket, hema xwe kê dizîbî. Bawer bike dabîr tu geleka dî. Ez aş xwe dikem tu jekî min ya dîn bî. Tu ya nexweşî, tu hemî dema bi tinê. Kiçkên jiyê te herekî hevalakî hey. Dabîr, heta nûke ew kesê min divêt min nedîtiye, tu têgihiştî? Boçî tu min de bi zehmetî heta tu razî dibî? Dema ez ez jiyê te, min sî hilbijirtin hebûn bê kîmatî. Çavdêriya kesê tu sana ya baş e. Dabîr, ez hez çîrokê evînê û arîşê Min ev diken keçê ser hejê kirinê biken belê pa. Hejê kirin ew e. Dema lêdana dilî zêde dibît û çavê xwe digirî û kesek dilê te biha giran bidizî û hizirê te biket. Spêde baş ez benî. Kê ew diziye? Ez benîm berê Xwedayê, berê min çi jê nezanî. Demê hatiye zanî ka dê çend pare hêne dan, me wekî Kurd da kesekî xwe diyar kir. Çendê da? Het wê gavê da. Şueybî gote min, Seîdî ew virê kiribû. Êkê dî jî digel wî kar kir navê wî Wesîm bû. Ez behsê pêkhatiye Pakistanê nakem. Ew hindî ye? Erê erê paçewa bes hindî van karê wisa mezin dikin. Hestê netewayetî. Hesta netewatî her demê ew gihişte hendê digehî te destê te. Çendê ye? 5 milyon dolar e. Baş e. Dê pêşekiyê dey? Bêguman. Û dê bar helgirekê bey. Cane. Pîsê gorî. Te jimareka nediyar ya vegirî. Tenê da ku elmasî dest xwe vebînî. Devê te nevebît. Da biçîne bengê û hejmara xwe veke. Tu bi xêr hatî xatîn. Spas bo te Harlîn. Spasî pê nevêt. Çawanî Harlîn? Tu bi xêr hatî. Alo, Banka Şîmla ye. Hêvî dikem baxivî. Çawanî? Benga Şîmila ye. Ah. Ah. Bibore, di xizmet de me. Bê zehmet. Dê jê bijîya min kîşke jor û rêveberî. Hema rasta re bû kabîna jimare sê. Ê, belê pa wî karê xwe yê hêlayî. Û nokeyekî dî yê li cihê wî. Dê nokeyekî dî cihê wî bîtin. Kî ye? Ez, Karan Saksîna, piçik têne rêveberê Banka Şîmla. Û her çawa bît, ev e banka mamê min e. Oh, daxwaza lêborînê dikem barêz. Arîşe nîne. A, Harlîn Sehanî. Ê, tu aşî kirî? Nexêr. Û heval? Ê, ne. Çi cêwazî nîne nokeyekê li vêrê bît. Were jûra min, pêdivî ye gengeşê ser pilanekê bikey. Ê, ê. Te got planekê? Ê, berê pa ez karmenda pêşwaziyê me. Oho, erê ma te divêt jiyê xwe hemî pirsgehê kar key. Dîtina hevalê ba jî plan e xweştiviya min. Tê gihiştî, eger te divêtin bextê xwe bi kar bînî, dê ye beramberî min. Mhm. Spas. Tu hemî demê xwe bi rêniştinê vedibey, bi xwarina ayskirîmê ve. Û di wî demî de hevalên te yê di geş û hewayekî romansî de û li gel şemalka ew yê xwarineka xweş dixwin. Tu dilê xwe nehêle, ji ber ku jiyana te piştî demekê kêm dihête guherîn. Evîna Rast dot com malperekî înternetê ye. Dê te berev jiyaneka romansiya xweş vebet. Baş e tu nû kel hêviya çi maye? Xwe tomar ke li malperê evînarast dot com. Min bawer e eger tu we nekey, dê jiyana te her wisa bît û dê bi tenê aysikrîm hevala te bît. Vêca jiyana xwe biguhore. Gelê hevalan. Xatîna Şarmîn Kabatiya Di dimahîkê te xwe nenişînkirin piştî xizmeta 30 salan. Xatîn. Belê. Xatîna Kabadiya. Û ew kî ye? Ez im. Erê, hêjta te neşî kiriye. Seyr e. Kerem ke. Spas. Ew ê dem nebû ku şîpekî biketim. Wê jî yê xwe hemî bi karî ve borand benkê ve. Li 30 sala de xwe rojekê ji desttirî newergirt. Hemî jî yê xwe ew ya bi tenê bû. Harlîn! O Harlîn! Ere dapîr, bilez were vêrê! Pere dapîr çi bûye? Berê Xwedê, dizîgerê elmasî! Anku tu ew î. Eger ew tişt ev te bî te wê ez hizir dikem. Anku ew ez im ewî tu hizir dikey. Abdul gelekî zîrek e her tiştê we divît dê bo amade ketin. Xwaringeha me ew biçîk e belê her tiştê we divît yê hey. Hewa kebab bivên, mirîş ser birincê, rex birincê ve. Te ev e daxwaz kiriye? Abdullah! Dîsa te daxwazî xelet bir. Ew daxwaziya mêza reqem heft e. Ma çi ye hemî gava mirov xelet bin. Ê li min biborin. 5 milyon dolar yê li hîviya te. Nokeyê ser navê Mauritius. Ez bi tenê dê tibla xwe ser şidînim, dê paşeroja te hemî hête gorîn. Bo çi em dem lezê dikeyn? Dandek babetê dî gengeşe keyn. Her wisa ez ê pirsî me. Em tiştekî pêk venexwîn. Him? Ebo! Dabîr, tu dizanî ez naçime çi şer û çi xwe lêkdana. Ez ê çime ji vanekî xweş. Di malê te bi xwe hevalek dît ya min diviya bi cih hat. Dê bes e, bû direng li min. Ku rast e? Kerem ke. Trombêla bapîrî? Bo hatinîn tişt bû li bapîrê te. Erê çi bê nevê dapîr. Te û bapîrî êkem ji vanê xwe di vê trombêlê de kiribû mane? Min hejêkirina xwe ya rast di vê seyarê de dît û evro tu dê hejêkirina xwe ya rast di vê seyarê de bînî. Xatira te dapîr. Bi xêr biçe keça min. Tu çi piştî em biçîn xwarina xwe bixwî? Ez neşim yê birsî bûm, hizira xwe tiştekî da bikim. Dê hizira xwe çi da key? Bihayê hatiye destnîşankirin, destekî bi deve piyê dî wergire. Destê me hemî dûn in. Gefkirin dû hebe tewaqarekî neyê diyar. Bihayê çend ê? Hindî 5 milyon e. Û her sêka xeletiye kir. Ji ber hindê dê guhorîn. 20 milyon dolara bînin. Kevn e. Bihayê wê nûke çi nîne. Eger tu bi canî bide ev bo te baştir e. Ev e kilî nise devê xwe pê paxuş kin. Pêşkerek navî şîrî dabûyê we vexwarî. Da ez bo hewe bêjim piştî pênc çirkê dî ma dê bêhuşker dê karê xwe ket. Uf. Û Xwedê careke dî min xelet kir. Ew tu bûy te gotiye min şîrî bû me bîne. Spas Ebû. Wê heye yê serbanî bikerê nerevît. Destê te qurtar nebît. Belê berêz, çi pê nevêt. Em ê li bin fişareka mezin ya ofîsa wezîrî. Ev ê dijî me jî di harîkarên babetê elmasî de. Ev e jî dibite arîşe soznama wergirtinê de. Ev e çi bêaqil in. Soznama wergirtinê naçibî bi rastî bi çi rêka? Ez benî. Lê geriyan û dîtina elmasa Kohînûr erkeke ser milê me. Ez benî. Teqeka hatiye kirin ser rêka Şîmla. Ew arîşa polîsa ye. Belê po ez benî. Ya pêdiviya ser te tu berê xwe bide kamîra. Xêratî xatîn, dî çawa şêm harîkariya te kem? Ez harlînim. Ez hatîm ji ber Tu ya hatî ji bo dîtina vê kîma ne? Ê û te çawa ev çend asanî? Em hev pişkîn gel malperê evîna rast. Bo vîlay, kerem ke. Kerem ke rî nexwar. Eger te divêtin çend pêzaniya li dor hevalê xwe bizanî, vê bixîne. Demekê xweş bi te. Xwîşk û birayên berêz, erê hîn berhev in ji bo ahenga Şîmla ya Semayê bersiv belê an ku li sibahî li demjimêr heft werine vêrê hevalê xwe bînin semayeka xweş bikin. Vîkî? Belê Vîkî. Harlîn. Harlîn, pê xwe ji min biniyasîna te. Bes tu gelek gîro bûyî. Belê tu gelek û geleka canî. Bibûre. Mêşkê min gelekê têk çûyî. Ez piçekê gîro bûm. Te berî nû kef çende kiriye? Çi ye? Di xwaringehekê ve orê niştin gel keçikeka ciwan. Ez bêjim carekî yan du cara. Ji van rêka înternetê. Evîna rastî dot com. Aha, evîna rastî dot com. Aha, ne. Te rastî divêt ev e cara yekê ez vî karî dikim. Û ez jî. Aa, baş e, baş e. Ê, te bo çi ez hilbijartim? Ji rasta we dibêjî? Erê te xwe dîtiye? E, belê pa min wênê xwe nekiriye tê de. Aha, tu rast bêjî. Belê, ew peyvê te nivîsayn, nizanim çi li min kir, hema ez ez Belê pa dîn min kirim. tenê bes du peyvê te nivêsayn. Min çi dîne nivêsa wo? Karmenda bankê. Tu rast bêjî. Belê pa çîrokek li pişt van peyva hey. Belê çîrokek. Ew çi çîrok e? Çîroka dapîra min e. Aha. Dapîra min jî li demê xwe karmenda pêşwaziyê bû. Li bankê ew ê serê li peywendiya kar dikir. Pare digeşt navê pirêka wan peywendiyê dibû tatin û ew ê em hemî yê di perwerde kirîn. Lê rojekê ew çû bankê û peywendî bi me kir. Piştî du mahîk peywendî ji derfê hatî. Giyanê xwe ji dest da. Dil daxwaza lêborînê dikim. Dî çi vexwî? Ya hinarê? Spas bo te. Pê nevêtin. Şîmla. Ah, ya Fransî ye? Nexêr ya Hindî ye. Ji nasîk e. Aha, patek e. Nû ji bît xat. Spas. Tu gelek çêj der vê welatî? Ya pêdivî ez we bikem da ku cîhanê rizgar kem. Çawa? Aha, ji pêşiya. Ez dermanê pêşiya difiroşim. Te negot, erê tu jî çêj derve. Nexêr. Jiyê min deh sal bû demê dapîra min eş Keneda înay me vêrê. Û dayik û babit min jî mirîn. Ji egerê rîdaneke hatin û çûnê. Û ev eş wî demî were. Ez heriya li vêrê. Belê, min divêt rojekê dest ji karê xwe berdim. Çime geşteka dîr û dirêj û li dûr dinyayê bizivirim. Rojekê ji roja. Rojek ji roja. Belê pa min divê tune bizanim ku rojekê ji roja tu bizanî ez çawa li vêrê? Ez ya di bajarekî biçîk de dijîm. Ji ber hindê bû min gelek hapsane heye ka min çi divê tune ez bikim. Ez li gel dapîra xwe dijîm û divêt ez çavdêriya wê baş bikim. Rojek ji roja. Rojek ji roja. Erê baş e tu heş semayê dikeyî? Belê. Dê baş e. Êş rast? Erê. Ne ne ev tişte çênabîtin. Ez semayê dikem belê demê wextê ez ya bi tenê bim. Harlîn. Were hêrve. Aha. Nêzîk be. Pîçeka dî. Erê ma tu hizir nakey rojekê ji roja anku çi cara ne? Evro tu berpirsî ji dapîra xwe û sibay dê te hevjînek hebî û paş zarok dê te hebin. Lewma pêdiviya ser te tu ya pêdivî bikey. Ez wisa sere deriyê digel xelkî dikem, dibêjî du mayî care dibînim. Anku bi tenê min rojek ya hey. Ew roja lîsta tu dest bi karê xwe dikey. A dibêje wê rojê rojekê ji roja. A belê pa. Çavê xwe bigire. Çawa? Çavê xwe bigire. Baweriyê bi me bîne. Harlîn! Ev ji bo xatira te ye. ऐसी क्या चली हवा के ले गई मेरी सांसों को मुझसे दूर तेरे पास और मुझे हुआ एहसास तू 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 मेरी ही ही मैं तेरा रा होने लगा मैं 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 तेरा रा रा तू मेरी री होने लगी कैसे ये हुआ मगर ना है मुझे न तुझको कोई खबर पर ये दिल तब से है कहने लगा तू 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 मेरी री री मैं तेरा रा होने लगा मैं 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 तेरा रा रा तू मेरी री। Mamê te yan dayika te? Vê tev pare bê te dan xatîn. Û her çawa bît, ev e banka mamê min e. Mamê min? Mamê min dê dedin. Ev e karta wî ye. Telefona wî bike. Bibore. Evîna rastî ka tu bes were beramberî min. Vê trombêlê dê te perçiqînim bi erdî ve. Wey! Oh, ev e çi bû? Li min bibore, bibore. Tu, tu yê bi selametî? Ez ê baş im, ez ê baş im. Ev e tu yî? Çawa nî? Racvîr. Çawa? Ew navê min e. Erê, çi pê nevêt. Piştî we hemî direw ez bi war jî ji te bikem. Bes bû navî min direw li te kirî. Heke wekî dî. Hemî tişt rast bûn. Baş e, baş e. Xwe nelivîne. Rast e carê. Nûke tu yê pêdivî nûjdar î. Ez neyê pêdivî nûjdara me. Belkî pa. Belkî çi? Maçekê. Maçekê? Ha. Tu mirovekê dîn î. Ev ez çûm. Dabû te bêjim ji bîr neke tu yê pêdivî nûjdarekî. Wana tu digel min dîtî demê li xwaringehê. Kê? Nûke ew hizir dikin, tu jî tiştekî dizanî. Ew çi ye dizanim. Çi nîne bes ew wisa hizir dikin. Ew nizanin, an ez nizanim. Ew wisa hizir dikin ku tu tiştekî dizanî, belê pa hizir nakin ku tu çi nizanî. Ê ew çi ye dizanim. Ê çi nîne. Ê ew vê çendê dizanin? Bes e. Ah, ew ê fîşekê ez nekuştim, belê pa axivnê te ez kuştim. Ah, ah. Hmm. Horlîn Sahonî. Hmm. Vêca tu dibêjî ew kiçe digel vî kesî bû? Belê hêjayê min û ev kar te jî ya momê kiçkê ye. Hêvî dikem harîkariya me bikin û parêt me bizivirînin. Karan Saksena. Guhê xwe bide min. Min tiştekî dizî. Çi ye? Min tiştekî derêxistî. Bes tu dê birînê dirî. Dê dirîm? Belê çi pê nevêtin. Ha vê bigire. Lewê te. Berê bide birînê. Dê ha. Ez neşê vê bikem. Ne ne tu dişê. Dê ha vê bigire. A wisa. Dê ha bigire. Baş e. Baş bigire. Bêhna xwe vireke. Gelek baş. Dest xweş. Min çi cara kes wekî te nedîtiye. Wisa zîrek bît bo girtina layê tê. Spas. Dê bigire baş baş. Dumahîk nehat. Baş bigire. Çi nema dê bi dumahî ketin. Dest xweş. Spas bo harîkariya te. Dest xweş. Dumahîk hat. Dê avê vexwe. Ew çi bû min vexwarî? Bêje min tu kî? Racfîr nan da. Tawanbarekî bi nav û deng. Nexweşekî derûnî me û mêşkê min neyê temam e. Ez nûke yê pêdivî harîkariyeka derûnî me. Çawa? E neyê wisa me, belê ew dibêjine min. Ew çi bû navê avê de? Bêhûşker bû. Çawa? Nûke guhê te li min bît. Du corêt mirova dê bi dîv te kevin. Êk, karmendêt hikûmetê û yê duê ne karmendêt hikûmetê ne. Her du dê pisyara min ji te kin. Û li wî demê derbareyê min tu çi tişta nebêjê, dê te bene cihekê yê parastî û aram. Boçî tu peyva parastin dupat dikey? Guhê xwe bide min. Ew trombêla te pê dibem, tiveng ya tê de, tu tê gihiştî? Tiveng? Eger trombêl Skoda bû, ya layê çepê. Û eger Honda bû, ya layê rastê. Baş e. Dê çekî bi kar înî bû wê çendê, da ku ji te bitirsin. Û paşîn kêzî ka bireve. Bireve? Û eger hat wana pisyara min ji te kir. Ez çi tişta ji te nizanim. Tu min naniyasî. Ez te naniyasim ka tu kî. Can e. Gelek can e. Dest xweş. Dest xweş. Bawer bike ez çi kesa bi navê Şuayb naniyasim. Serê mamê xwe. Kanê Şuayb. Bawer bike ez çi kesa bi navê Şuayb naniyasim. Serê mamê xwe. Min bo te bi serê mamê xwe sîxar. Nehêşte ew ê sax ew nemiriye jî. Ev e çi ramanê det? Harlîn li pirizgeha bankê. Nizanim çi raman. Harlîn ev ê çi raman bû nîne. Tilê kirêkara perizgeha banka me ye. Bawer ke. Ez benî. Hîn çên û para bi me veguhêzin. Nûke bar helgeriya li vêrê. Xwedê te parêzît. Vê cave çi çivêlîne? Ew ji destê me re bê ez benî. Çawa te gotî reviye? Û kî tişê tu bigirîtin? Tu nê al ser tepê te vî ew e tu para bideyî û almasî bînî. Şueybî wekîr belê pa ew neşiyarê. Vê ca tu bo çî neşî? Ez benî kiçkekî digel wî bû. Baş e ma tu hizira xwe nakê rojekê ji roja an ku çi caran e? Ew roja lîsta tu dest bi karê xwe dikey. A ew roj e? Divî te êkî ji roja. Te xêra çi çêbûye? Baş e te ji vidî çi wext hat bûye malê? Hey bêaqil, hizra min wekî bo bi te nakevne û ez jî nakevnim. Ew kî ye? Racvîr, bes bû navî min direwal te kirî. Eger wekî dî, hemî tişt rast in. Ez nizanim. Tu nizanî çend can e? Tu şevekê muedger û tu navê wî jî nizanî? Bawer bike ez jî vî tiştî nizanim. Ez tê gehiştim û li dimayê dilê te yê dizî. उफ मेरे दिल में थोड़ी खाली सी जगह थी उफ तूने आके बिन किराए ये जगह ली कुछ कह भी न सकी ये कैसी बेबसी यूं चुपके चुपके आया बिन बुलाया मेहमान उफ मेरे दिल में थोड़ी खाली सी जगह थी हमको ना खबर कब कैसे आया वो दिल से खुस फुस क्या फरमाया वो हमको ना खबर कब कैसे आया वो दिल से खुस फुस क्या फरमाया वो हो उफ मेरे दिल में थोड़ी खाली सी जगह थी उफ तूने आके बिन किराए ये जगह ली कुछ कह भी ना सकी ये कैसी बेबसी यूं चुपके चुपके आया बिन बुलाया मेहमान उफ मेरे दिल में थोड़ी उफ मेरे दिल में उफ उफ मेरे दिल में थोड़ी खाली सी जगह थी। क्या क्या कराओगी ख्वाबों में हमसे बदलूं मैं रंग कितने खाम उड़ा उड़ा बन के गुब्बारा मेरा दिल बुद्धू बेचारा हौले हौले तूने पुकारा जहाँ भी वहाँ ये जाए चलो चलो यो आंखें मीचे धीरे धीरे ये तेरे पीछे जरा जरा ये खींचे खींचे देखो ना देखो हमको ना खबर कब कैसे आया वो दिल से खुस फुस क्या फरमाया वो कहने को तो तेरी वजह से है सारा जहां नई जगह से है कहने को तो तेरी वजह से है सारा जहां नई जगह सी है सबको खबर और सबको पता भी है ये जो हुआ जो हुआ देखो अभी तो छोड़ो तुम भी अब ये बहाना तो अब ये बहाना तो दिल के बदले दिल नजराना दो हो उफ मेरे दिल में थोड़ी खाली सी जगह थी हमको ना खबर कब कैसे आया वो दिल से खुस फुस क्या फरमाया वो हो मेरे दिल में थोड़ी खाली सी जगह थी उफ मेरे दिल में थोड़ी खाली सी Hey xodînê, kodê rast e te xêr e tu we dikey. Ev e cihê karî ye, ma xwe ne mala te ye. Bersiva telefonê bide. Belê, banka Şîmla ye. Nexêr berêz tu yê xeletî. Kerem ken ez di xizmeta hewe de me. Veke. Çi? Hejmar. Em pêdivî hejmareka mezin în di bankê de. Tênegeştim berêz. Bît ey parekê gelekê mezin dabîte te. Beramber ku ewa te şivêdî bû kirî. Tênegeştim. Merema te çi ye? Bîtin ku te viyê xwe ji tenêbûnê xilas key. Tu rabûyî te seredana malperê. Malperê evîna rast. Erê çi çê dîtin di vî malperî de? Ez carekî çûme tê de rastî şeve ew gelekê xweş bû. Merema min tenê vekolînek bû ne çi dî zêdetir. Bes ev e. Zûra war kal ra. Beşê asayîşê. Pêtivî em piçekê baxvîn. Ser ewa şivêdî çêbûy. Tenê hinde pisyar û bersiv in. Belê pa eger te vêdin em çin li vêrê baxvîn. Aha li vêrê û pêş çavê te hemiya. Xotîna Sahanî. Ew kesê tu şivêdî li gel ew gunehbarekê mezin e. Û ê nexweş e û nexweşiya derûniya hey. Û zîka kesatiya xwe diguherît. Ewî got bo min hîndê vê çendê bêjin. Wekî min hizir kirî. Ew gelekê bi aqil e û ew te bi kar tînîtin. Sehke vê. Gunehbarê tu wekî vî gelek dizîrek in. Ew tiştê te bê hûş ket jî û tiştê te bikujît jî. Bê zehmet bes em ji bingehê polîsa borîn. Dizanim. Jiyana te hat metirsiyê de. Divê te beyne cihekê parastî. Cihekê parastî? Belê. Belê. Belê pa tu bo çi wisa dibêjî? Hema wisa. Eger Skoda bû, çekê layê çepê. Eger Honda bû, çekê layê rastê. Trombêla me çi cûr e? Honda ye xwedî. Bo çi pisyar dikey? Ew ya can e. Lezatiya wê bi mîla çend e? 10 mîl, 12 mîl ser rêgê dimînît. Belê pa hemî şofêr neşim kar bînin. Demê em dîvdizîkerekê dikevin yan kesekî, hindî ji me têt em lezê lê dikeyn. Belez be. Erê tu hewl dayî firoşî? Nexêr ne, li min bibore. Belê, çi nema em digihîne wêrê? Zîka rast e. Wey! Çekê vê keçikê hey. Tew çeke ji kî veyna? Min got rast e. Tu sarê pajo, ew neşî çi biketin. Dê, def mûy çekî. Ah! Min we nekiriye. Def mûy çekî! We nizanim çekî bi kar bînim. Dê! Ez benî ev motorsikleyê ma bê şofêr. Oy Xwedê ne! Ew ka? Kî ve berze bû kî ve? Ew kî ve çû hêjayê min? Wê he ez benî wê he wê he. Tu! Ey! Ka rast be, rast be! Neçe neçe, trombela min ebe! Rast be, rast be! Rast be, min ewe! Xwedê te nehêlîtim. Dadê, dadê. Xêr e kurê min. Harlîn! Çawanê evîna rast! Çi? Xwe nêzîk ke! Tu çê we bikey? Were were! Çawa? Xwe bide layekî! Çi? Ah! Dê dê! Hişyar bê! Lezê bike, guloyê rast tê. Bila sara, bila sara. Ez bihim trombêlê pojim. Dê çê xwe lê guhirîn Harlîn. Baş e, baş e, dirist e. Tu ya baş î? Ona parişîne. Tişta qulta nebin. Kura ve tu çi dikey? Hêvî dikem trombêlê bi rawestîne. Rast bîr trombêlê bi rawestîne bes e. Racvîr! Neye deriş trombêlê. Heware! Heware! Ew mirovekê dîn e. Ez ê gel wî nînim. Ah! Ez. Ez al gel te, ez al gel te, ez al gel te, ez al gel te, ez al gel te. Ma min çi gote te? Te got ji trombêlê nederkeve. Û te çi kir? Ez ji trombêlê derketim. Arlîn, tê bigihe. Yan dê li cihekê parastî bî li dev min, yan dê ya parastî bî li dev wan a. Parastî. Parastî, parastî. Gelek can e. Baş e. Dika vê bigire canê. Xwe nizm ke. Dê bigire. Hêvî ji te dikem bes xelkî bikuje. Bes e, bes e, bes xelkî bikuje. Bes e, bes xelkî bikuje. Hêvî ji te dikem. Xwe netirsîne. Têgihiştî? Tu li vêrê lîviya min be. Diçim bo hindek tişta rakem. Têgihiştî? Baş e. Eger te rastî divêtin, ez yê direwekê li te dikim. Ez diçim wan akujim. Da çi bêjime te? Tu gelek baş trombêlê tajoyî. Merama me ew e ku te ev rojiyana me rizgar kir. Ya min divî ez bêjime te, tu geleka zîrekî gelek. Hêviya min belvêrê, ez dê ziviram. Ya parastiye. Horlîn, Horlîn, Horlî, min te diyar yar. Ez a ketime di arîşeka mezin de. Arîşe? Ez jî gelekê şandim. Sera te. Ez jî ketime ber hêrişên guleha. Vexwarinên min ên bihoşî vexwarin. Kê? Asayîşê. Vê ca bo çi? Çunku tu digel Şueybî kar dikey. Û Şueyb kî ye? Harîkarê Omer Zafarî. Û Omer Zafar kî ye? Aha. Bêzehmet, tu kî yî? Ev ew e, ew ê bûye egerê derketina te û gule hatîne min. Racvîr, ka bêje min tu li vêrê çi dikey? Racvîr? Racvîr kî ye? Ew kes e dê te bi erdî ve hêlît eger tu devê xwe nedaniye serek. Nuke guhê xwe baş bide min. Ez dê trombêla te bixwim. Çewanî? Racvîr Zavar, wê hizirîneke sehke trombêla min jî. Te zanî, heke dê destê te şikênim. Min qayşa keska hilgirtî li werzişa konfoyê. Zarba min lezatiya firokê ye. Anku ez balonda li esmanan kujim. Mam! Te guleyeke pê wî da ew çi ye? Te teqel min kir. Harlîn. Ka rastê be. Ka bêje min te bo çi gule li pê wî da? Te bo weke. Tu mayê xwe tê neke û here Mayê xwe trombêlê neke da. Harlîn. Neçe trombêlê da. Belê Harlîn. Here here trombêlê da. Ne birîneka giran e. Gule negihiştiye hestiyê te, ma ne? Ez ê segvan im. Erê barke, belê ma boçî? Panê te digote me ez dê şota hewayî dan me te. Guhê xwe bidê. Her demê ez ê diçim heta sadê dêxînî û paşînkî peywendiyê polîsa bike. Têgihiştim. Eger te bo kir hişta nebûya sad, tu kesê ji xwe kirêtir nabînî. Vê cematê tu çawa zanî? Pisyarê dibê raman neke eger dê gulekê li serê te dem ha. Ne ne bila keyfa te. Dê heta tu sadê xînim. Gelek can e. Qayşa selametiyê girê de bû te baştir e. Ay mamo êk, du, mamo heware sê. Te rastî divêt. Min ne diviya swî birîndar kem. Pa te bo çî kuşt? Ew kesê nevê çekî bi kar bînî bi kar nayênît. Bes pa te bi kar îna. Ew gula min danaya wî dê welê ket bîte qaramanê vî bajêrî. Tu kesekê dîn î, gelekê dîn î. Heçiyê te dî dê gula berdeyê, ma eva rewş te? Xwe tu çi bêjî ez neşêm bawer ji te bikem. Niza tu bo çi hosayî? Ez dizanim ka ez çi dikem û çi nakem. Bê zehmet trombêlê birawestîne. Ez dê çima mala xwe û dîr bim ji te. Ya aram be Harlîn. Pîçek xwe aram ke. Eger ez li gel wan a bam dawa parastî bim. Te çi got? Demê tu digel min bî tu ditirsî? Ne ew pêdivî bû min bariya xwe bi te înay. Ji rast e? Baş e. Bila wekî te bîtin. Guhdariya min bike mêga. Min got goyê xwe bide min. Ê baş e bo çi? Ê bo çi? Min got te li min bibore. Hîvî ji te dikem. Hîvî dikem. Hîvî dikem. Rast ê bê zehmet. Min got rast e. Çawa tu diçî wisa min bêlî el vêrê û biçî ha? Tu ditirsî? Madem tu neyê pêdivî min bûyî te bo çi gul nedanane karanî? Û bo çi tu dê wê trombêlê dizî? Pa ew trombêla em pê hatîn tu dê çi lê key ha? Û tu dibêjî ez neyê dînim? Te çi ji min divêt? Bo te nexweş e tu digel min bî? Dê xwe ji te dîr kem û bi dilê te jî nîne. Guhê xwe bidê. Bo min jî gelek nexweş e ku ez û tu pêk vebîn. Belê ev rêke bi tenê ahê tu bimîniya sax. Belê bizane eger tu digel min nebî dê mirî. Tu têgihiştî min çi got? Dê mirî. Bît ev e bo te ya seyr bît. Min hindek karê diyê ten giringtirîn jiyana te te zanî? Giringiya wa hinda mezin e neşêm bêjim. Tu dizanî ji nû keyve tu neya giringî. Ev e swîç, ew e trombêl. Here mala xwe. Jimara trombêlê 7739. Her trombêleka BMW ya spî hebîtin, vê dibête pişkinîn kirin. Dubare jimara trombêlê 7739. Guhê xwe bide min. Heta ev rike jî ez nebûyme eger. Bo mirina kesekê bêguneh. Lewa min evîtin tu ê kem bî. Û bi taybet eger ew roj bîtin ew tu li hîviyê di jiyana xwe de. Û xewnê te digel wê rojê bimirin. Tu neya birsî? Daxwar nebixwîn. Bila. Ka bêje parev te hene? Ma tu li bankê kar nakey? Ev e çi bêaqilî ye? Ma heger te nexweşxanekê kar kiriba da tu dermana gel xwe rakey? Te jî ya xwe got. Guleyekê bi dane kesekî. Manî tu hej vê çendê dikey, ma ne wisa ye? Eger xwarinê bê beramber nedene te, guleyekê bi danê. Ji rast a, we bikem. Min ew çende kir da jiyana te rizgar kem. Hêvî dikem vî babetî neveke ev e baş e? Hey! Min daxwaza harîkariyê nekiribû. Ez şêm xwe rizgar kem. Dê şêm daxwaziya we bicihînim. Ez di jiyaneka nimûneyî de bûm, bes xwezî min tu nedîtbayî. Çend cana taxivîtin. Da çenda can bî demê tu ser înternetê. Navê me Harlîn e, ez benkê kar dikem. Ez hêvî dikem, min divê te bibînim. Êkil vêrê heye, hêvî dikem, hêvî dikem. Elo, elo kî digel min e? Bersiv heye? Nîne, nîne. Oh. Bar bike ya li ber me berze bûy. Kam goştê bijartî bixwin yan yê kelandî? Ev e arîşa me ye. Erê hîn boçî pîtzayekê naxwin? A xweştiviya min. Ez ne xweştiviya te me. Ba dê hindek para bide min. Dê baş e nede. Min çarek ya hey. Hema ez dê gulekê damê e hema çi ye hema dê wekem dê. Rastî be we neke. Ha ve bo te pare tu gula nedanê. Eger zehmet nebî du pîtza bide me û du kola jî. Nûke em ê li gel karan saksîna. Ewî pekol kir di zîgerê bi nav û deng bigirîtin. Belê pa jiyana xwe xistin metirsiyê de. Ewî gule dana Harlînê. Min xwe avêde di nav şûlê de. Belê pa gule av pê te ketî. Ewî wekî kûnfûyê ez bilind kirim. Ez li erdî ketim axî pê min ay. Ew gelekê bilez bû. Jê din li esmana bolindekî bixît. Ay, ay pê min. Erê boçî di jiyana xwe de tu hindek gula berdê hindek kesa. Tu pêdivî bi şîkarekê da bersivê bidey. Cane, ev e çi ye? Deng û basa nabînî? Hêvî dikem bo min bêje. Erê ev tişt e? Ji pîta ke dest pê diket? Çi hema xwe ne tu yê dînî? Ev hew e? Tu dizîkerî? Pa min hizir kir tu yê karekê gelekê giring encam dey. Dê welatî parêzî, dê cîhanê parêzî. Ez gelek kiçeka dîn bûm. Min baweriya xwe bi te îna. Heta nû ke jî te baweriya bi me heye. Erê erê pa çawa? Û ji ber vê çendê jî te dengê xwe li min bilind nekiriye. Her demê te divêtin tu şî bo min nexweşkî. Bêje min ji ber çi heger te kohî nor diziye? Di berjewendiya Omer Zafar de. Li vêrê afret û zarokê li dewrûberê dime. Bihêle da bi şêwekê aram baxivîn. Omer Zavar, gunehbarê yekê li def me û yeke ji girîngtirîn gunehbaran li def asayîşê. Tenê hinde pare danane ser elmasa Kohînorê. Racfîr jî rabû bi dizîna wê. Dewrûberê di xwaringehê digirtîne. Û revîna te gelek bi zehmet e. Eger tu gel me bihî û bi aramî, dê ev baş bî me hemiya. Li dîv pêzanînê min, ew bi aramî digel me nahêt. Vêca tu biryarê bide. Erê te divê tu digel me bî ya parastî bî, yan jî bihe kuştin digel vî gunehbarî. Biryarê bide. Erê ev e rast e. Tu dizanî piştî ev çendê hemî hatiya rîdan. Dilê min her digote min tu mirovekê baş î. Û tu yê dînî. Belê pa ne yê tawanbarî, yê paqijî. Lê ez ya xelet bûm. Ez dê çim. Li min bibore Harlîn. Belê pa ez nahêlim tu biçî. Gelî hevala! Wey wî çend can xwe hovet. Tu dizanî bîra min çê îna? Bîra min îna xwe hovetina biheştê. Ew bi sanahî namirîtin. Kesekê li vêrê hey harîkariya wî diketin. Netirse Harlîn. Em nû keb silametîn. Nû ket vît xwe povên. Bila te bawerî bi me hebîtin tirsa xwe povê. Min zanîba ka tu kî. Hey tu! Spêde baş? Te gulehek dana bo min mane? Hiş! Te guleh dana bo min mane? Bêje min xwe bi serfelê nede zîka. Eger min gule dana bo te niha pêdivî bû te bêdeng kem. Tu gelek a nazik î. Gelek. Te haj xwe nemabû. Xwe ew çi bî te bo çi guleh dana min ha? Hey! Ez ya gel te taxivim. Tu yê dibêjî guleyeka bêhuşker bû. Xwe çi bît? Pa eger ez kuştbam. Dê hiş be. Kuro tu dibêjî yekî hiş e ha? Ez malê xwe dirêj nekey. Hey bê rawişt. Te bo çi wel min kir ha? Bo te ya baş bû demê min tu bêhoş kirî xatîn. Ka berde. Eger min we nekiriba tu rizgar nedibûy. Eger te ez rizgar nekiribam. Da min kujin. Belê e. Rastî van cil û berga tu geleka canî. Baştir e tu nû kepçeyet jûr ve û hindek cilkêt heşek bîye ber xwe. Ka çilkit min. Bêje min kê cil û bergêt min guhartîne. Ma dê kî bîtin min ê diguhartîn. Te guhartîne. Ez sîn dixwim. Te cil û bergêt min ê diguhartîn. Ha û tê gihiştim. Ê Harlîn. Ez şiyam ji 50 zêrevanan 100 kamîra borim û ji Burcê Lenden jî min Kohînûr dizî. Vê cama bo min a bi zehmet e çavêt min digirtî bin û cilkê te biguharim. Ê ez çim pêş me te çavêt min nedigirtî ez di şeşî wê bûm. Oy hêdî can e can e. Berê xwe bidê Harlî. Tu ya zîrekî di hunerê berevanîkirinê de. Lê vê pêle bû demekî dî. Ez dê mirin ji birsa de. Xwarinê bixwin? Him? Dê doçîn bixwin. Ana jin bersiva ser pisêrê hewe dem. Heta ku çime dev parêzerê xwe. Da pîrî vîş te dikem bes berê xwe bide zincîrê temrîkî bes e. Alo. Dapîr. Kê? Harlîn. Alo. Alo dapîr. Gû xwe baş de. Sehkene Harlîn e. Alo. Dapîr. Dapîr. Ez benî, me cihê wê destnîşan kir. Te têrberê xwe da dîmena. Ev e gizîrteka mezin e. Eger te divê tu min bikujî, hêvî dikem tu zîka min bikuje. Nexêr min evê tune ez te bikujim Harlîn. Tune ya ez nû ket dikem berhevkirina xwarinê ye. Dê were. Tu dizanî baş xwarina çêkey. Çêkirina xwarinê waneya min a sê bû li qutabxanê. Baş e tu li kîj qutabxanê bûy? DPS. Qutabxana Dilî ya giştî? Qutabxana Dêhradûn ya giştî. Bêje ka tu kî? Dizîker im. Anku ev e rastî ye. Te ku hînûr ya dizî berjewendiya Emar Zefarî da. Eh. Erê ma tu bêjî ez dê deme wî. Pa te ji ber çi diziye? Da ku çi kesê dî neçim wê bidizin. Ji ber ku digel min ya parastiye. Ê boçî tu nade ev polîsa am de ev hikmetê dê bêje min dê. Hîn kiçik gelek tejar in. Boçî tu nede ev kesekî dî? Harlîn, hindekî Omar Zafar e. Wî peywendiyê digel polîsa û hikûmetê heyîn. Kes neşêtiye parastî bî. Dirist e? Dirist e. Can e. Nexşê te çi ye? Nexşê min? Min çi nexşe nînin. Nûke ew hemiyê pêkolê dikin da ku di nexşê min bigihin û wana divê di nexşekî bi dijî min bidanin. Belê pa eger min çi nexşe nebin, ew dê çawa şên min girin? Ev e bêaqiltirîn tiştê min di jiyana xwe de ku lê bûyî. Erê. Baş e, ev e cihê veşartina te ye? Belê, êkî şiwa ye. Ma xwe ne ew çend in? 12 ne, ne 11 ne. Li heyva çûyê li bor ma cihekê me hate peqandin. Ez wisa dibînim axaftinê te wekî xewna zarokan e. Bêje ka tu kî û te divê tu çi bikey. Rastiyê bû min bêje. Xwe ez nizanim ka ez çi dibêjim jî. Ew yê li wê re he. Hurlîn! Ev e çawa çê dibîtin? Rêkê ve kesê em nedît bûn û min çi peywendî nekirîne. Bes bît te. Erê. Erê min telefon kiribû. Min bû dopîra xwe kiribû. Harlîn! Bibûre. A a. Zîka te biçîne! Destê xwe bilin ke. Oy. Ne ne. Ez te ji ber çi bikujim? Ji ber pêkola desteserkirina min? An ji ber înana çar sala mabû desteserkirina min? Min Kohînûra dizî. Pîçek rêzê li min bigire. Kohînûrî bîne baştir e. Xwedê zafer te nayê li te sax. Û ez dê zaferî li kê vebînim? Ez nizanim. Baxve! Zafer xwînîşa kesê nadet. Ê baş e da tu Kohînûrê de ev kê? Ha? Ay. Dizî bêje. Ma eger tu mirî dê çi ziyan gehte Zaferî ha? Gul. Hamid Gul. Divêtin ew bigehte destê Hamidî. Can e. Dê baş e dê wî li kî vebînim? Ay. Hizra xwe bike. Hamid Gul yan mirina te. Dê bêje dê. Dê bêj me te. Dê bo te bêjim. Bêl ayer. El birak. Bêl ayer? Kehlê! Nere pravî! Ew ê henê ye. Wana bo min bînin. Hey, hey, genê, nehêlin ravit, nehêlin, genê! Tu bi xêr hatî bo birax. Em neşên gelek mîne li vêrê. Ji ber hindê divêtin em. Tu dizanî jiyana min geleka sade bû. Ez û dapîra xwe bi tenê bûn û ji mal bû karî. Min hizir di guherîneka wisa mezin de nedikir. Ev e min tu niyasî. Jiyana min wekî filmekî action ya lê hatî. Bes Xwedê dizanê ka dê çi diyarî det. Belê bas nûke natirsim. Çunkî min baweriya bi te heye. Ez gihiştime hemî xewn û xweziyê xwe. Û tu? Erê dêşem zanim ka xewna te çi ye. Divê tu nûke em biçîn. Rojek ji roja ya taybet bo te çi ye? Mal. Piştî ev hemî bi dimayîk têt. Çi ji mala me xweştir nîne. Rojek ji roja. Tu dê kî veçî? दिल की मांगे थोड़ी थी कम हर दुआ भी थोड़ी मध्यम तूने कांधे पे सर झुकाया जब जैसे दरगाह पे बांध धागे तब बिना मांगे ही मिल गया है सब मेहरबान हुआ हुआ मेहरबान हुआ हुआ मेहरबान हुआ मेहरबान हुआ रब मेहरबान हुआ मेहरबान हुआ रब हाथों को तेरे अपने हाथों में ले लेती हूँ के तकदीरें अपनी सारी पढ़ लूँ आंखों में तेरे छुपते अरमा में ढूंढता हूँ बस तू सोचे और पूरे मैं कर दूँ अभी अभी तो हम अधूरे थे पूरे हो गए तेरे रूबरू ओ, ये भी दिखे ना कहाँ मैं खत्म कहाँ तू शुरू आंखें तेरी गिरती हैं जब अब तो नींद आती है तब हमको लगता है कुछ दिनों से अब तू इबादत है तू ही है मजहब बेवजह कैसे क्यों कहाँ और कब मेहरबान हुआ हुआ मेहरबान हुआ हुआ मेहरबान हुआ मेहरबान हुआ रब मेहरबान हुआ मेहरबान हुआ रब रब ने बनाया सबको पर कौन बताए रब को मर के तुम पे हम सांस लेते हैं रब से करूं जो दुआएं अब ये तुझी तक जाए तो जो सुन ले तो सुनता ये रब है जाने ना जहाँ जाने है कहाँ मिली थी मेरी तेरी हमें हाँ सच है यही तुझ सा कहीं नहीं है नहीं मेरी राहें आए तुझ तक इस जन्म से हर जन्म तक वक्त को रोके आ जरा साब उसको समझा दे इश्क का मतलब छोड़ के जिदिए मान लेगा अब। मेहरबान हुआ हुआ मेहरबान हुआ हुआ मेहरबान हुआ मेहरबान हुआ रब मेहरबान हुआ मेहरबान हुआ रब मेहरबान हुआ मेहरबान हुआ रब। Em dê nûkekî veçîn? Ne em, belku ez bi tenê. Tu dê mînî li vêrê. Belê pa her tiştekî te divêtin tu dibêje xizmetkarê otêlê. Sûşî vexwarineka xweş e. Ez dê zîka zivirim. Dirist e? Ne. Tu vê çendê nizanî. Belê pa tu gelekê pêdivî min î. Em tîmekîn. Harlîn. Yan min gel xwe be, yan piştî hingê ez ê dîv te rahêm. Xwe berhev ke. Baş e. Every time I look into Every time I look into Polîsên. Hişyarî xwe bî çima çanedanî ha? Min ziravê çendê nekiriye. Direw e. Te we kiribû. Nexêr. Û te? Nexêr. Te berî nû keyek maçê kiriye? E. Çi pê nevêt e. Ji rasta? Kengî? Qutabxanê? Nexêr. Piştî hingê bû. Ev e nabîtin. Te dît? Ya bi sanayî ye min maç dana te. Ma dibêjine vê jî maç? E. Ji ber çi? Maçî kirin aya wisa ye. Em dê nûke çi keyn? Ya pêdivî ez kesekî bînim ku hîn nûrê bideme vê. Vê caw kî ye? Hamid Gol. Bê zehmet, berêz Hamid Gol dilkî vebîtin. Ew heye xatîn. Te dît, wê heye Hamid Gol e. Rast e. Hêvî te dikim raweste, xwe bigire carê. Ev e xema min e. Tu tê gihiştî? Çavê te bi min re bin. Tu dizanî bo çi? Çimkî ez gelek ji te zîrektir im û te nedivî ez li gel te bême vêrê. Hişta tu li destpêkê. Nuke kiryara çin ne çin ne çin ne. Dê dest pê keyn. Dê da biçîn. 14 sor. Wow! Ma ev e ne gelek e? Guhurîna 50 hezara. Ji bo yariyê parêt xwe bidanin hêjayan. Ez nizanim yariyê bikem. Ez dê yariyê kem hemî tiştê jimare 31. Hemiya? Hemiya. Nabîtim parê zêde baniye ser. Jimare 31. Û Cane! Em serketîn. Gelek can em serketîn. Pîroz e. Û nûke? Berdewam be tiyariyê de. Jimare 26. Baş e. Ev care jî jimare 26 serket. Ê, em serketîn. Me bi dest vêyîna. Gelek can e. Ferman, pîroz e. Bila bes bîtin. Me gelek dest xwe veyînan. Danoke biçîn. Dê direng e. 17. Ne? Jimare 17. Tu yê piştrast î? Dê baş e. 17. Nabîtim parêzine baniya ser. Jimare heft serket. Cana! Ne? Ev ew ê çendê digehînî jimare hevdeya di metirsiyê de. Baş e te bo çi gotî hevde? Berî çirkekê tu gelekê zengîn bûy. Manê berî nû kete nedizanî vê yariyê bikey. Pêdivî bû ser te te guhdariya min kiribû. Ya, demê em ser ketîn te ez maçî kirim û hembêz kirim. Hîn hemî keçik wekî yek in. Tu çawa diwêrî? Gelek can e. Çi? Şeqekê bidane. Ne! Keçê şeqekê bidane. Bibore, ez neşêm kesê bêegir bêşînim. Ma Tu neşê şeqê bidanî. Tu neşê maça bidanî. Boş e tu çi dizanî? Tenê li ser înternetê çatî bikey û bêjî ez karmenda bankê me. Gelek can e gelek. Do bi te bêjim. Min kê here dest şûyê ve û bêje wî. Piştî pênc xulekê dî ez ê te bînim. Dê here. Dê, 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 dê. Here dozexê. Lêborîn ve hindek miroviyet heyn. Bihayê wê elmasê nizanin, eva ku destê wana da. Ew ne elmas e, Kohînûr e. Ew Kohînûr e. Çi caran neyê te dizîn? Ev el dîv dizîgerê dimînît. Hamid Gul. Niyazin diziyê. Her diziye. Ew kê heş Kohînûrî diket? Hewayekî paqij. Piştî 15 xuleka demê em du pêkêt şampanyayê vedixwîn. Dizî keriyê li hêviya me. Pênc xulekê dî. Û berû va jî kesek diyêt Kohînûrê dizîtin. Can e. Te can kir. Nûke tu here otêlê paş dê ku dubînîn. Û piştî vê tu û ez merema min ê em. Tu dizanî tu bi diristahî ya dînî? Ez li hêviya te bim. Vexwarina ser bera dirist e? Selam aleykum Hamid Gol. Bêje te çawa ez dîtim. Min ku hênora dizî piçeka rêzê li min bigire. Belê eger te divê bizanî ka çawa ez cihê te ketim, pisyara reşekê xwe robînî bike. Tenê nava nîşan dabûn. Û ya dî bû xema min. Tu dizîkerî. Belê neyê tê gehiştî. Ez neşem çi tişta beramber vê çendê bideme te. Belê tu delmasî jî û jiyana xwe jî ji dest didî. Eger ev hemî ji bo pareyê bîtin ez ê bo çi ku hînorê firoşme te. Bêje min te çi divêt? Omer Zafer. Acî kayinor. Bêje tu kî? Bike Zafer. Dê bije. Bije min kaniya Zafer dê. Bije zî. Tu çi cara neşê wî bibînî. Hey tu, tu nelivî hey! Guhê xwe bide min, Racvîrî bi tenê divêt Kohînûriya parastî bîtin. Kohînûriya parastî bo xwe London. Belê pa wî dizî. Eger wî we nekiriba da kesekê dî wê dizîtin. Rast a. Heger dizîna wê wisa bi sanahî ba, erê pa bo şeve 150 sala kes neşiya wê bidizîtin. Ê baş e wî çi tiştê dî bo te gotiye ku wê rast bîtin. Ewî gote min ku tu dê min kujî. Yê li gel êgî dibêjine Hamid Gul. Hamid Gul yê mirî. Ew mir. Serokê Asayîşa Veşartî, Berêz Narayan. Ew kî heş Kohînûrî diket? Hewayekî paqij. Piştî 15 xuleka demê em du pêkêt şampanyayê vedixwîn, dizî keriyê li hêviya me. Piştî pênc xulekeka me termê wî li wêrê dît û ew yê mirî bû. Erê tu zanî ev e çi raman te? Ha? Xatîna Harlîn, tu jî nûke gunehbarî li dev asayîşê. Berzekirina te afsanahiye bo me. Belê pa min dîf rastiyê çîn. Xatîna Harlîn, Edelîvekayî tu bi zifriye jiyana xwe ve û biçe dev dapîra xwe ve. Û nûke dapîra te li hîviya te ye. Û ew delîveya girêdaye bi evî pênûsî ve. Da biçin ji vêrê, em neçin mîne li vêrê. Dê were dê. Ev e demekî dirêj e tu ji wêrê çûyî. Tu kî ve çibûyî? Te divêtin rastiyê bêjim an ez jî wekî te dirawa bikim. Vê cama min direwê çil te kirîne. Derbareyê hemî tişta te dirawa kirî. Te ya li min jî kirî û li xwe jî kirî. Te ya li Hamid Golî jî kirî. Te ew ê kuştî mana wisa ye? Kê ev e gotiye te? Zoraverî. Anku hêşta Kohînûr ya li defte. Boçî li destpêkê te gote min tu vîkî? Tu diçî wisa nehî min bihêlî û biçî. Boçî te hêla ez di xewnet xwe de bijîm? Te hindekî dî nîşan min dan. Ez dê hemiya cêbecê kem. Baweriyê bi me bîne. Ev e bes e. Min ev hanê nediviya. Baş e bo dilê viya çî? Ji xwe nelivî, em polîs in, nelivî hey! Hernê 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 dê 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 dê. Rajvîr! Eger gule wî nekujîtin, bêguman ew dê di avê de mirîtin. Te jiyana xwe bi dest xwe veyîna. Tu çi biçî? Spas bo Xwedê tu hatiye malê û tiya bi selamet. Ev mala wekî xwina min nît bête. Keça min. Piştî ev çend demê bi dimayî têt dê çîne mala me ya can. Belkî ji qutabxane xandiye. Qutabxana dêra diwan. Ê tu! Tu li çi digerî? Te rastî vêt mamosta Esya ê. Bankaç bê zehmet tu çi dikey? Ya piyasa diket wekî dizîkera li vara û tu bersiva min didey? Tu xeletê te gihiştî mamosta. Te daxwaza va pertoka kiribû bi rêka înternetê. Min çi pertok daxwaz nekirîne. Bankaç tu hizra çi tişta nakey çi cara? Nû kevî çekî beb dane jûr. Kerim ke kiça min. Were jûr. Hewe maleka geleka cana hey. Ev ji kengî were hîn vêrê dijîn? Di vê malê de bîra min lê nahêt. Bankat bît ev e 40 sal bît dirist. Spas bo te. Ev e ji demê me ev jînî pêk înay. Gelek can e. Hewa rastî divêt tiştê di vêrê hemî dixweş in. Belê dema bankajê xelatê duê bi dest xwe ve înay. Çawa? Te xelat bi dest xwe ve înabû? Ew gelekê bext e. Ma ne bankaç? Ez gelekî bext im belê pa. Belê belê ez dizanim. Belê dê nûke bêjît. Bîra wî nûhêt kengî xelat dest xwe ve înabû. Her wasa bîra wî nûhêt kengî beşdar bûye di kêşana bankê de. Û her wasa bîra wî nûhêt kengî ev perdoke daxwaz kirine ji înternetê. Tê çayekê amade ke. Berêz. Erê, vêrê ne cihê veşartina racvêrî ye? Tê negehiştim. Te bo çi we got? Çi? Çi çêbû? Ne ne çi ne çêbûye. Tenê min viya. Ê ez diçim destîrî bît. Kuret min. Kuret min et pehlewan. Ev e fîrîn e. Giyanê xwe ji dest da di erkê xwe da. Û ev e ev e cay e. Ew ji gel leşkerî bû. Û dibît nûke ji gel leşkerî bît. Ez nizanim. Ew do mezrîl, karcêl û dema ku dengûbasê mirina fîrînî bûy û ev e şû demî were û dibêjît ew et operasyoneka mezin da li ser deryayê. Û kes ji me çi jê nizanît. Ka yê sax e yan ne? Ew yê baş e, piştrast im. Em guhê xwe nadenê ka xelk çi dibêjît. Ewî ev xelate wergirt di qaremaniya melevaniya de. Ew yekemîn kes bû ku şiyay bi melevaniya deryayê xilas ket. Ez çi cara bawer nakim ku ew yê me ye. Haware, haware, haware kesekî li fêrê heye? Arlîn. Bê zehmet, bêje min tu kî? Ez dê vê pisyarê kem ne tu. Kahînor kîve ye? Ez nizanim ka li kîve ye. Hêvî ji te dikim bêle ez biçim. Ah! Zavar. Navê min Amar Zavar e. Te çawa dest xwe vehînaye? We nebêje, bêje. Te bo ev bi dest xwe veyna. Eger te ew dijiya te bo çi ew şikand? Bêje li kî ve ye? Ka hînora dirist li kî ve ye? An ku ev e sexte bû? Eger ew almaseya dirist ba. Neşt kest. Te gele wext borand gel roj fêrî mane? Baktawar? Zorawar. Vêca ew bi sanayî nabêjte me. Tu jî li gel wî? Ew ku wî nûra li dev min mina da vî. Vê caya sexte bît an ya rastî bît ez wê nizanim. Ah! Bila min gul dengê te nebîtin. Eger eger hê tê geştî. Aha wisa kiçap aqil. Ay! Çi nema? Tenê bersiva dirist. Ha wisa. Nike min bas rastî ji te divêtin. Û ji bilê rastiyê çi tiştê dî nebêje. Çi bêj me hewe? Rastiyê. Hemî tişta bêjim mamosta Baktawar. Zorawar. Tu bi va simbêla wekî qaremanê başûrê Hindê lê hatî. Çi? A! Tu tiştekî dizanî? Jiyana dapîra min gelek ji ya min balkêştir e. Bêdeng! Tu nêbêje min Kohînor li kî ve ye? Kohînor. A. Kohînor ya li dev Rajvîrî? Belê pa Rajvîrî yê mirî. Ne, hêjta wî yê sax e. Ewî nexşe bû vê çendî hemiyê hey. Ewî divêtin ez wisa hizir bikem ku ew yê mirî û da baweriya hewe jî bin bihêtin. Belê pa ew nizanît ku ez dizanim hêşta ew yê sax e. Ew wisa hizir diket ku ez dizanim ew yê mirî. Têgihiştî mamosta Zîndagî? Vê cehekê ew yê sax bît ma kî dêşê çil miket. Hmm. Rastîn her du gelek me jî hişk kir. Wê roja li ser pirê Eyîb xwe hişdarî dabû hewe. Ya bi sanahî bû ew xwe rizgar ket. Belê pa me remayî ew bû ku hînûra sexte bide tef me. Heta hîn min bîn nevêrê, da jî bi cihê we bikevî tu bê devêrê. Ev ne geleka xirab bû Harlîn. Te gelek pitir ji van bêrewşta û tamsara qurbaniyê dayîn. Min çi cara fizire nekiriye ku kesekî zîrek hebîtin. Ew pişêtin. Ew bihête vêrê û li beramberî min pirawestît. Ne bes hizirkirin bes e wekî tu tê digihî. Û ji xweşbextiya min jî ew e. Ne te û ne zelamê te mêşkekê baş nîne. Kî paqiltir e? Nabîtin tu zî biryarê bidey ka kî ji me paqiltir e racifê. Ev biryare demînîtin. Heta yekî ji me dimirîtin. Û yê dî jî ku hînorî bi dest xwe ve bînît. Belê ew çi cara bo te nîne. Onûke pisyar ew e. Tu dişêy çend ta zarê bey. Heta ku tu kohînorî bide ev min. Bêje min, kohînor li kî ve ye? Eger tu nebêjî, dê Harlîm tundî hête êşandin. Bibêje! Kohînoriya li wî cihê xwe yê pêdivî. London. Ev derew e. Kohînorî hatiye dizîn. Û ev ê çendê hemî kes zanin. Nêmeya belavkirî ku ew yê hatiye dizîn. Merema te çi ye? Ev e kiryareka nehênî bû di navbera hêzên parastina hindî û bajêrê London de. Li wî demê daxwazî ser Kohînorê hey me nexşek dana. Kohînor ya li cihê xwe yê parastî sefer. Lê ji bextreşiya te tu neyê parastî. Ah ku merema te. Kohînor çi cara nehatiye dizîn? Can e. Gelek jî can e Racfêr. Hemî kes hosaneyê bext e. Ku berî bimirîtin. Xelk pesnawî biketin. Dênûke çawa xwe qurtar key. Ji ber ku jiyana ta nêzîkî du mahîkê bûy. Du mahîk hat. Ew kesên xizmeta miletê xwe dikin ji êkem henasa xwe mirina xwe tîne pêş çavêd xwe zefer. Baş berê xwe bide çavêd min. Çi xemgînî ne a diyar e û tirsa mirinê jî nîne. Bi ti nişanasiyeka tê de hey. Tiştek hate bîra te? Ev serenan başa ma ew çê te bû. Ez birayê wî me. Rojên kêmkirina jiyê te ya ji wê rojê dest pê kirî Zafer. Û ev rûke du mayîk e. De. Heşt. Hey! Herin berê xwe tenê ew çi çê bû? Şeş. Pênc. Kî digel te ka bije min? Çar. Sê. Du. Yek. Bang bang. Ji ber te û derzîkeka bêhûşker dana min. Ew derzîk te nakujîtin. Bes dê welteke tu rastiya bêjî. Tu têgihiştî? Diyar e. Te rastî vêt min jiyê xwe hemî belaş boran. Ew yê teqil me dikin da biçî. Gelek genc bi dîf min vebûn. Dilîp, Gagî, Harbacan hemî wek yek bûn. Tiştek nedizanî, xwe tiştek nedizanî. Belê tu neyê wisayî. Tu gelekî balkêşî. Xwe pabêje. Te çi hizir bû min nehêlan. Cane, gelek cane. Da biçin. Berê xwe bidê masûlkê destê te çend dipêzin. Min divê ez cilkê te çir çir kem. Belê pa ez neşêm. Ji ber ku ez nêwim balkêşim. Harlîn, pêdiviya nû kem biçîn. Erê ez bû te ya balkêşim an ne? Gelek. O tu boçî çi tişta nakey? Çi? Tu boçî çi tişta nakey? Spas bi Xwedê ku çi nayê te bîra te. Ne ne xir tişt li bîra min. Hema te divê dibêjî ez heşte nakem. Tu min dibînî ez ya bêzar im. Racvîr? Har lêzîka siyar be, vê te nav biçîn dê. Piçeka mayem dê jêk vebîn. Dê çiye cîhana xwe ya balkêş de û ez jî dê di jiyana xwe ya bêzar de jîm. Boçî te divê tu li gel kiçeka bêzar bî? Parlî tu ne kiçeka bêzar î. Baş e ez ya çawa me? Dê bêje dê. Pa ez ya çawa me? Tu kiçeka geleka pêzî ya balkêşî kiçeka romansî. Aya wisa be bila. Qemîsê me veke. Aha. Oloke? Min hembêz ke. Te çekê min dît? Tu kiçeka geleka balkêşî Harlîn. Wî çekî bîne der û teqê bike. Rojvîr! Rojvîr! Ew bû egerê mirina Şueybî û Hamid Xol jî kuşt û Kohînûr bir. Rojvîr! Rojvîr! Heware! Harîkariya min bike. Bêdeng be. Eger bêdeng nebî dê gulekê li nîva eniya te de. Guhê xwe bidê. Min Kohînûrê divêtin. Eger xwe çawa bî, ey bo min bînin. Oy Xwedê! Dê firoka me kevîtin. Berê xwe bide ka çi çêbû? Fîzîka firoka me dadet. Rajvir! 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 Te karekî baş kir. Spas hêjayê min. Dayik û bavê te jiyaneka seyra heyî. Kurekî wan xwe gorî welatê xwe kir. Û êdî jî ser xatra wan mir, belê pa ser hindê rayê dijît. Min Harlîn firê kire mal û ferman li min hat nekirin. Êdî tu wê nebînî ev e. Û vê tim tu bizanî birayê te giyanê xwe ji dest da ser xatra evê operasyonê. Rajfêr, niketo. Di pişikdariya te de bo asayîşa veşartî te jiyana xwe kire destê me de. Çi dibit Harlîn bi te metirsî ser jiyana te û bîte xala lawaziyê jiyana te de. Her çawa bît tu dê ji vê rêyê ve guhastin sibayî. Heta wî demî piçekî bêhna xwe vede. Ew te çi da min? Harlîn? Rosta, rosta, dikî ve çû. Netirse Racvîr. Em selametîn. Spêde baş. Em kî veyne? Kê cilkêt min guhartîne? Tu gelek pisyara dikey. Min we kir. Û eger bête bîra te, min çavê xwe jî niqandbûn. Bît. Ev e kîş roj e? Rojekî ji roja. तेरी मेरी रातों ने किए हैं कुछ इरादे मिली है जो अब ये मुलाकातें कोई जादू होने को है तेरी मेरी हुई आंखों आंखों में जो बातें मिली है जो अब ये मुलाकातें कोई जादू होने को है होना है जो होना है रहेगा होके ही होता है जो मिल जाता है कोई होगा ये जाना मैंने मिलके तुमसे ही Are you feeling it tonight? I'm feeling it tonight. Bang bang. रातों। रात भर बात कर तू मेरे साथ चल दिल पे चला है जादू जाने क्यों रात भर बात कर तू मेरे साथ चल दिल पे चला है जादू जाने क्यों जाने क्यों जाने क्यों आजकल आते जाते आंखें करती है बातें आज तो आ जाना है आंखों की बातों में बस एक बात कर ले मुझे बाहों में तू भर ले और सारी रात भर ये चलती रहे फिर कहानी तेरी मेरी तेरी मेरी तेरी मेरी तेरी मेरी आहों के इशारे आ जरा समझ ले हम वो सारे कि होश अब तो खोने को है होना है जो होना है रहेगा होके ही होता है जो मिल जाता है कोई होगा ये जाना मैंने मिलके तुमसे ही Are you feeling it tonight? I'm feeling it tonight. Bang bang. रात भर बात कर तू मेरे साथ चल दिल पे चला है जादू जाने क्यों रात भर बात कर तू मेरे साथ चल दिल पे चला है जादू रात भर बात कर Bang, take a little chance, chance, do a little dance, dance. Now get your body moving. रात भर बात कर तू मेरे साथ चल दिल पे चला है जादू जाने क्यों रात भर बात कर तू मेरे साथ चल दिल पे चला है जादू जाने क्यों।